Şehîdên tekoşînê bê mirinin. Hevalên hêja û delal, heval zanin tecrîtekî girankirî, dervê hiqûqî, dervê ehlaqî, dervê siyasetî ser Rêbertî tê meşandin. Ev e 20 meh, 29 meh e serokatî re tu hevdîtin nehatiye çêkirin. Ne malbat ne parêzer nikarin biçin gel serokatî. Ev e dervê hiqûqî ye, dervê yasayî ye. Fakat dewleta Tirk a dagirker faşîst alî hiqûqî de, alî însaniyetiyê de, alî ew kesekî girtîgehê de mafê wê yê hiqûqî yê yasayî heyî tu yasa hiqûq nas nakit, ser rêbertî tecrîtekî girankirî farz dike. Dema ser serokatî tecrîd dema giran dibe, ev tecrîd ser gelê Kurd û Kurdistanî, ser siyasetmedaran, ser tevahî kê Bakurên Kurdistanê de, kesekî nav xebatê de, kesên kê nav vê şoreşê, nav têkoşînê de ser malbatê wan re tecrîdekî girankirî tê farzkirin. Ew dervê hiqûqî ye. Feqet beşekî wê heye kî heger ev tecrîd 29 meh e giran bûye, nav tecrîdê de tecrîdek tecrîd serokatî jiyan dike. Kesekê yek zindanê de heger nav hucreyekê de her carê cezayekê dîsîplînê, hucre cezasî tê dayînê, ji viya re mirovahî temamî bêdeng mînin, ev dervê hiqûqî ye. Wek CPT çûye hevdîtin çêkiriye, dibêje heger desthilatdariyê Tirkiye, heger Tirkiye destûr nede ez nikarim derbarê rewşa Îmraliyê de daxuyaniyekî bidim. Mirov dikare bêje ki vê demê CPT nav vê konjekturê de, nav vê tecrîtê de, nav vê bûyerê de dîrek derece yekem hem berpirsyar e hem şîrikê dewleta Tirk a faşîst e. Ciwanekî hebe, jinekî hebe ji bona parastinê hevalê xwe, bona xwe mertalê zîndî kirin hevalê xwe çi destê me bêt em ê bikin ser vê esasê îro em çalekiyê xwe vek qada tenduristî em dewrî qada perwerde dikin hevalan re jî serkeftin dixwazin em bêjin bêjin seroka bo bê serok jiyan nabe. Serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bijî serok Apo. Bijî serok Apo bijî serok Apo. Apo bijî serok Apo bijî serok Apo. Bê serok jiyan nabe bê serok jiyan nabe bê.